Temaşevanên Rojava TV, hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hûn li Rojava, li Kurd û Kurdistanê, li tûmî cîhanê tim û tim şad û bextewar bin. Û em bi hêvî ne car bi car, xelek bi xelek hûn li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kin, morala me bilind bikin. Em bi we hene, serî me bi we bilind e û hûn jî piştgiriyê me dikin. Ji ber wê jî em dixwazin xwedî li çanda xwe derkevin, ji nifşî tê re nibikin û biparêzin bi alîkariya we, bi temaşevakirina we. Teşiya dengbêjiyê xelek bi xelek ji destanên kurdî, ji dengbêjiyê ji we re pêşkêş dike. Îro em derbasî xeleka 29 dibin ji destana Mem û Zînê, Memê Alan. Îro xeleka sisiyê, xeleka dawiyê ji Mem û Zînê ye. Mîvanên min jî mîvanê carî çinî ne. Ez bi wan kêfxweş im û dilşam e, serî min bi wan bilind e. Dixwazin li teşiya dengbêjiyê amade bin û guhdar kin, mêze kin. Dixwazin çanda bav û kala nas bikin û ez jî spasiya wan carek din dikin, ez dibêm ser dil û çava hûn hatine mîvanên teşiya dengbêjiyê. Em ê derbasî Memê Alan bin xeleka sisiyan. Piştî Mem digê bajarê Cezîrê rastî bû Ze'benî tê û heme ticar û bazirgan li serî Memê kom dibin û dicivin çav li Bozî Rewên dikevin, dixwazin Bozî Rewên jê bigirin, jê bistînin, jê bikirin. Mem nika yaqê xwe ji dest wan xilas ke, bi wan re dibêje biraw ev hespa bi taybet a min e, ne li firotan e. Boz Ebenî tê Memê ji dest wan xilas dike, dibê xerîbo tu kî ye, xuya ye tu ne kesê virna ye. Ji min re bêje xwestekê te çi ye, tu ku dixwazê ez te burgînim û ez li paş te me û ez li bûgrê te me, tu çi dixwazê kerem ke. Mem jê re dibêje Ez dixwazim tu ji min re xuya bikê Kela Polêt, Qesir Qonaqa Celaliyan kijan e, tu min bibê wir, xwesteka min ev e ji te. Bo Ze'benî Memê Alan dibê li ber Kela Polêt disekinîne, dibêjê ev Kela Polêt e, Qesir Qonaqa Celaliyan e. Û ji vir û wê de ez nikanim bi te re gavikê çekim. Ev xwesteka te ye û min tu anî vir. Memê Alan li ber devê gedûkê dimînê bi êmê saetikê bêtir. Dinirê kela pûlêt şûnê şimlikê û didyane. Nav giran e mezelê wêran e. Kes li serî Memê ne kum dibê û ne dicivê û ne tê xiyan e. Mem di xwe de diqizxize, di xwe de dişewite. Gotinê bavê di wî bi bîrê wî hatin. Got bavê min min re got Memo were me re xerîbiyê. Xerîbi zor û zehmet e. Yewrim kevir li ciyê xwe giran e. Merî xerîb Merî xerîbê kûr e, nizane bi ku ketî û kes lê nabê xwedî û xwedan e. Were me re kevir li ciyê xwe giran e. Mem bi xwe re dibê î gotinê mezinî xwe negirê tim û timî poşman e. Wê gavê Bûzî rewên di bin Memê de bi êşê Memê dihesê. Ber xwedî xwe dikevê, yosê Memê dikişînê. Lê fehmê xwe pir açiq e, bes ez çi bikim navê xwe heywan e. Di wê demê de Bûzî rewên. Dixeyidê hêrnîkê bi xwe dixînê, deng bi ber ezmên bi çaw û baniya dixê. Erd dihejê, sîvlekê di xaniya dikevin, ax ji ber dîreka tên weşandin. Di Hesen û Çeki û Qere Tacidîn hersê bira li hev runiştine li Qesra Rengîn, li Birca Belek, Kela Polêt, xwarin danîne êkê bixwin parîk nane. Bi hev re dibên erd dihejê. Dawiya dinê ye, axir zeman e. Hesen dibê ka ez derkevim, binirim ele çi li dinyayê dibê. Bi derket bala xwe dayê sîwarekî di devî derî de sekîniye ber devê gedîkê li hespikî sîwar bîye. Bal û zêna Xwedayê sîwarekî hêja ye, sîwarekî biha ye, giran e. Çavê di wî çavê ispiran e. Sîngî wî sîngê şêran e, lingê di wî lingê şîpan e. Ev çi til sîwar e bi vir ketî? Husn û cemal, çelengbîn, min weqas temen umr derbas kir min wek va kesî nedît. Hespî wî min wek vo hespî nedît. Hesen ber vê dibezê dibê mîvan û qusîrê me biborîne. Bavê binî lingan e. Me hoş te tine tu hatiye. Em lêborînê ji te dixwazin. Kerem ke tu mîvanê me ye. Memê ji ser bozî rewên datînê. Çek û qere tacî dîvajî tên. Hersê bira Memê dibin dûşekê birsê jê re li erdê dixin. Arta Mem li wir mîvan e. Lê xwarin tê ji Memê re Mem naxê, vexwarin tê ji Memê re Mem venaxê. Hesen baqil e, xwedî heş e. Ketî xem û qiswetê Memê, nizanê xwestekê va kesî çi ye. Birayê xwe birin û dak din hersê levdi civîn got biraw va mîvanî me mîvanekî hêja ye, mîvanekî giran e. Bi xwe re haniye ekîbê kevirê yaqût û almaz tiji kirî ji zêran e. Evo ne çûlik e, ne çûban e. Evo ne ketî şer û dawîya hotî xwe çe kirî poş me, em li poş wî bisekinin, em vê re arîkar bin. Evo ne hotî xwe çe kirî me ji mêl û mawêl de lawaz ketîye, em vê re arîkar bin. Evo ne ketî şer û diguşa dêndar e, em li kêlek vî bisekinin. Wek ji min ve tê xuya evo xwezgêncî ye, evo ji me dixwazê êksekek jinan e. Û bi taybet ji malbetê me ye, bes em nizanin kijan e. Bi hev re tên lê du roj derbas dibin. Memê deng li Hesen kir got biraw va du roj in e ez hatime, ket roja sisiyan. Ma tu nabêjî tu kî ye? Tu ji ku tê, tu kuva derê, xwestekê te çi ye? Hesen got mîvan û biraw va sê roj sê şev in em di xem û qiswetê te de ne. Bes gor gerdif û gerdiş, gor urf û edetê me nabe em ji mîvanî xwe pirsê bikin piştî sê roj sê şevan e. Xwestekê te çi ye? Kerem ke ez û birayê xwe di bin emr û fermanê te de ne. Mem xwestekê xwe dibêjê, xwe ji wan re xuya dike, dibê bi min re dibên siltanê bajarê Mixribê Çeleng Mîr Meşxûl Memê Alan e. Salê mij çarda derin panzan e. Min xwendî ilmê Tûrî Sînan e. Mishefa reş zende eviste. Min xitim kirî Tewrat, Zabûr, Ancîl û Quran e. Xarzê Şêx Ehmed im Şêxê Qureyşan e, îcaqê har û dîna bawa û tewyan e. Biraziyê Almaz Begê me Mîr Xankan e, Sûrekê Ristemê Zalim ji senseletê Kurdan e. Min di xewna xwe de dî û ez pê xewna xwe şeva ketime. Xewna min li ba we ye ka e nizanim kî ye û e nizanim kijan e. Her sê bira bi hev re dibêjin. Hesen dibêjê eger sitiye kebaniya min e ji haqa sal de dayika zarokêd min e. Eger xwestekê Memê, xewna Memê gi sitiye bê, ez ê bi desta bigirim pêdim bila lê pîroz û bimbarek bê. Çekû dibêjê Gul Fîdan kebaniya min e, dayika du zarok min e, eger xewna Memê Gul Fîdan bê, ez ê bi desta bigirim pêdim Memê bila lê pîroz bê û ji wir û wê de ez û Gul Fîdanê va em xak û biran in. Ê çekû dibêjê çima bavê we ji ê min mestir e ma ez kêmtirî we me. Zîn dotmama min e, heft sal in bi min dergistiye. Va heft mehene ketî doşekê mirinê. Dilî min ji dinê sar e, hêviyê min dinê de qanz nirzilikî nemayî. Eger gi xwestekê xwe zîn bê, ez ê zînê bi memê dim û ez û wê va em xak û bira ne. Di heya wê hingê bajarî Muxribê bi tev li ber qesr û qonaqa Celalîya kom bûne, ji jin û mêra, ji keç û xorta, ji kal û pîra, ji zaroka hemû dibêjin em kê bibînin Siltanê Kurda hatî li şexs û cemalê wî temaşe kin, mêze kin, li hespî wî mêze kin. Bi tev hatine wek serhildanekê çêkirine li ber devî Kela Pûlêt hemû hatine ji xwe re li Memê mêze kin. Hesen dibêje Mîvan û Memo dibê bajarî Cezîrê bi tev hatine dixwazin silavekê li te bikin, te bibînin li husn û cemalê te û bozê rewên binirin. Mem bi xwe re dibêje lê hat. Ez ê Zînê di nav wan de bi ci bikim. Lê heya wê hîngê Zîn derdî Memê re ketî dûşekê mirinê, ketî muha heftan di nav cû û nivîna de ye. Bi jariyê xwe re dibêje here satilik av hîne e gulmikê vexim, belkî kezebê min çîkê hênik bibê, dilî min ji dinyê sar e, dilî min ji dinyê reş bûye. Xizmetçî carî satilê avê bi dest xwe dike, dereyekê avê hînê were dinirê bajarî Cezîrê tev li ber devî Gedîkê li ber devî Kela Polêt kombûn û civiyane. Bi hev re dibêjin Siltanê Kurda hatî jê re dibêjin Memê Alan e. Di pencerê re di şibakê re xwe hil didê ê tenokê kine nagînê tengê pencerê gi bine rê bi çavo bibînê Siltanê Kurda. Her du satila dikê ser hev û pêlê dikê xwe hil didê jûr êkê li Memê binirê. Gi çav li Memê dikevê ji ber husn û cemalê Memê heş ji serî wê derê aqil derê pet jûr va tê xwar. Dikevê de êd fersencî ê derfetcî derfet li wê dîn li serî wê kombîn û civîn ew ni çavid xwe birçî hiniko hatin Berbiskê di wê ji pûr rakirin, hiniko gistîlkê di wê, hiniko zêr û çekê di wê, heme tiştê wê jê quriçandin û birin. Piştî şiyar dibê bi xwe dihesê, satila radikê û dibezê mal. Vê av derbasî mal dibe. Çavê Zînê lê dikevê dibê wey çavê te birjin. Çi bi serî te hatî, tu ji ku tê? Tu ji nav araqciya û heşaşciya tê, tişt bi te ve nehiştine, tu gi quriçandine. Lê dibê xanim, derdî min besê min e, ji min bigere. Ê bi serî matî bi serî kesî netî. Lê çi bi te re çêbî, ji min re bêje, gi welle mîvanekî hatî mala xayinga te, mala Sitê. Û min dî bajarê Cezîrê bi tev li ber devî kela polêt kom bîn û civiyane. Min got ez jî ji xwe re binerim ev kî ye, hoqos yekî bi nav û deng e, hoqo xweşik e, çeleng e. Got min satil, got tu zanî ji Xwedê de ez tenokê kine me, ez çi bikim? Got min satil danîn ser hev ve hilkişîm ser satilan, got çavê min li husn û cemalê wî ket, got heş ji serê min çû ez jor ve li erdê ketim, hemil serê min kom bûn û civîn, tişt bi vê min ve nehiştin gi qiriçandin û birin. Got bes min dî bi hev re dibêjin eva Siltanê bajarê Muxribê Çeleng Mîr meşxûl Memê Alan e. Gavê we got tirkine bi dilê Zînê ket. Zîn cida rabû ser xwe li erdê ket. Got ya Rebbî derî te vekiriye qapî te açiq e. Hêviyê min di dinê de nemabû. Ez îro gelek dilşa me heft mehene ketime dûşekê mirinê. Çavê min rêya Memê mane û îro jî Mem bi şopa min ket di bajarê Cezîrê re bi derket. Bi jariyê re got ku wa fîstanî min wa cilê min jor va dîne. Got va şeş mehene ketî miha hefta min li xwe nekirî lê girtî toz û kilxane. Got Memê e di wa cilê de di wa kincî de e nas kirim. Ez kê li xwe kim û ez ê Dakevim ser hewzoyê gula. Rabû ew cila li xwe kir wek Memê tê de nas kiriye û zûwî satila bi dest xwe kir û berê xwe da ser hewzoyê gula. Lê hema bajarî Cezîrê bi tev di pêş Memê re derbas dibe. Kebaniya Hesen û Çeko, Sitiye û Gulfîdan di pêş Memê re derbas bûn Memê serê xwe li wan hilî nena Hesen û Çeko va û wê çaxê vehesîn got şikir ne keboniyê me ne gi keboniyê me bana se me kê bi Memê da. Bajar tev de di ber Memê re derbas bûn Memê zîn di nav wan de nedî. Ji vir û ha de jî em ê niha bi istiran dest pê bikin. Em ê derbasî strana Mem û Zînê bibin. Bi çi rengî Mem û Zînê hevdu dibînin piştî heft mehan şûn ve. Vê sibê dila dil qeyas kiraye De bine bine urdekê gul xelas kir Hesen û çek û biçûkê bira şêrîn Memê Olan Mîrê Qûnsê ser piştê Bozî rewên sîwar kir. De birin ava Qestelê hewziwê gula di cimekanê Zîna Zêdan da rast kir. Memê Olan Mîrê Qûnsê dîlber kebanî Zîna Zêdo bi çavê serê xwe dîp dilê xwe nas kir. Ay ay de wêl wêl de wêl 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 wêl. Wêl wêl felekê sîwsizê neyarê ay ay. Memê Alan Mîrê Qûnsê bi dengikî bang kir got lê lê Gulî Sûrê min tu nas kirî kerem ke vir da were. Lê lê Zînê min tu nas kirî kerem ke vir da were. Serî va sibê çavê min li bejn û bolavê te ket bajarî Cezîrê bi tev li serî min bîndayî bi min bîye misk û emberê aye ayê. Va çêliyek rojin e ez û bozî rewên rê da têne heywanî tîye tu bi xwedê dikê ji xwedê hez dikê satilê bavo qestelê xwîne wîne bide bere. Tu jî kerem ke şûnda were pênc kêliya em ji xwe re têkevin eşq û mehbetê dila lember qonaxa hersê çerxût û celaliya ez jî razî min simêlê min kedî bidin ber agirê qurşînê gulê te ya egalî rakin bidin ser ayê dewêl wêl dewêl wêl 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 felekê sîsizê neyarê ayê. Di vir de Mem û Zînê hev di dîtin. Piştî hev di dîtin û hev di nas kirin Hesen û Çekû û Qere Tacidîn û bajarê Cezîrê bi tev li wan temaşe dikin, mêze dikin. Hesen û Çeko Qere Tacidîn va di qesr û qonaqê de ji xwe re li wan dinirin. Hemiya nas kir derdê Memê û Zînê nexweşiyê wan çi ye û gihiştin hev. Hemiya zanî nema tişt werê veşartin. Hemû tişt hat xiyakirin. Ê de were çavê Zînê li pismama ket. Çogê xwe şikîn, pî baskê xwe şikîn ji feya re. Zînê got Memo dil û rihê mi li cem o. Ez bi qurban va rojê bim. Heft meh hene ez ketime dûşekê mirinê, ketime qisweta û xema. Ji vir û ha de min tu dî, ger ez bimirim ez ne pûşman im, hêviyê min di dinyê de nema. Min tu bi çavê serê xwe dî. Mem li bûzê rewên siwar bûye, di dûr zînê re sê cara digerê zîn ji feya re çûgê xwe şikîn, xwe berda erdê ji feyê pismama re, ji feyê êl û eşîrê re. Memê bi destê Zînê girt êkê Zînê rokê bavê terkê bû zî rewên Zîn giran e nika Zînê ji erdê rakê Zînê xwe berdayê erdê pî bazik lê şikîne sar bîne. Hesen jûr va bi dengekî ban kir go Memo me zanî xwestekê te çi ye û me nexweşiyê Zînê jî zanî dermanê Zînê kî ye. Lê Bi ehd û qerarê Xwedê bê, soz û peyman, Zîn ji vir û ho de a te ye û tu jî birayê me ye, em bi te va çar bira ne. De hatin, Mem rakirin, Zîn rakirin birin, ketin Kela Pûlêt, Qesir Qonaxa Celaliyan. De were Karekî Hesen û Çeko heye. We ji wan tê xwestin. Ne bi dest wan e. Êkê derkevin vêrgiyê heşt dehe rojan bi Memê re gotin Memo bira û got tu ji me ye û Zîn dergista te ye li te helal bê. Em ê derkevin karî xwe heşt dehe rojan bi dawî bikin vêrgiyê û em ê werin Zînê li terkiya te kin, li bozê rewên siwar kin, em ê te ji ava mezin, ji ava Dejlê derbas kin, tê berê xwe bidê bajarê Muxribê, tê vegerê li mal û xwediyane. Û got xwe mehesibîne tu xerîb e, tu yekî ji me ye û bi ehd û qirarê Xwedê Zîn ji vir û ha de a te ye. De Hesen û Çeko derdikevin vêrgiyê, we ji wan tê xwestin, ne bi dest wan e. De were ji vir û ha de çi bi serê Memêkê were. De ka em binirin Qumsî Beko êkê çi bike. Derfet ket wî. Hesen û Çeko bi nav êl û eşîra ketin vêrgiyê kom dikin û Qere Tacdîn bi tenê li mal dimîne û derfet ket Qumsî Beko. Qumsî Beko tê xwe digê Qere Tacdîn. Li jê re dibêjê mal neketû. Ma qe mêjê di serî te de tune ye. Ma tu qe nafikirê. Hevok kî ye hatî xwe li serî we kirî beg û siltan, siltanê bajarê Mixribê, binê qoqiqeke zibiqeke kî ye, serserîke hatî li serî we temsîl dikê hatî xwe dikê beg û siltan. Ma qe ê giran bi te re tune ye. Zîn dotmama te ye. Destgirtê te yê heftsala ye û niha hatî ji ber çavê te zînê rakê bibê herê ma qe hekarî di derik te nakê. Qemê ji serî te de tune ye. Tema namûs e, temenê namûsê jî tune ye, namûs giran e. Li vir bi Qere Tacîdîn re li hev dikeve. Qere Tacîdîn ji wî guhdar dike û bi wî bandor dibe bi gotinê di wî vê re dibêje ka tu bi Memê ve bi hevdu re bi şetrencê bilîzin lê te ji wî vexwar wî têxe hebs û zîndanê. Tê xwe ji wî pîrî pak xelas ke. Qere Tacidîn tê bi Memê re dibêje Memo ku em bi hevdu re bi şitrencê bilîzin ji xwe re. Tu aciz bûye û ez jî hana teng bûme ku em sekin kîkê ji kê vexe. Şitrencê dî dinin nav berê xwe, Mem berî xwe ber Qere Tacidîn dike. Qere Tacidîn jê re dibêje, Memo eger te ji min vexwar, Te got çi? Ez ê xwestekê te pêk bînim. Lê hema min ji te vexwar, min got çi? Tê xwestekê min bi ci bike. Bi hev re dilîzin, carê ewilî carê yekê Mem ji Qere Tacidîn vedixe. Qere Tacidîn jê re dibêje xwestekê te çi ye? Dibê bira we tiştî ji te naxwazim. Em ê ji xwe re dilîzin. Qumsî Beko di vir de sekir li wan temaşe dike, mêze dike. Qere Tacidîn nikane ji Memê vexe. Pêlanekê çêdike, derê bi cariya re dibêje, Here bi Zînê re bêje bila devî taq û penceran veke, bakî hênik tê, ew baya Bakî ji koraniya bihiştê cinetê tê. Bakî pir vehesî ye. Bakî xaşik e, tenik e, li bejn û bulavê me re dixe, di xem û qisweta kul û derda çe dike, di jiyanik ni vedike, tu xwe ji bîr dike. Carî derê bi Zînê re dibêje, Zînê Tu çima devî şibaka, devî taq û penceran venake? Bakî gelek xweşik tê, bakî hênik, bakî xem û qisweta, kul û derda direvîne. Û qimsî be ku bi dizi bi Qere Tacindîn re dibêje ka hinekî were, ji wî re dibêje ciyê xwe bigurin, bila mem Li şûn te rûne tu jî li cî memê rûne. Cî xwe digurin Qumsî Beko dere xwe dide hêlikî Qere Tacidîn tê bi memê re dibêje bira wele dibe ez li va hêlî ez aciz bûm ku em cî xwe bigurin. Cî xwe digurin Mem li hember xwe dinire Zînê taq û pencere vekirine çav li Zînê dikeve ji eşqa re dilî wî difire Heşê wî tev de bi ser Zînê de dere lîskê ji bîr vedike. Qere Tacidîn derfetê lê dibîne ji Memê vedixe. Piştî ji Memê vedixe bi Memê re dibêje wele birawo dibê te ji min vexwar, te ti xwestek ji min nexwest lê hema ez di xwestekê xwe nabûrim. Min wena biryar dayî min ji te vexwar ekê te şevikê bibim têxim heps û zîndanê. Ka ezê sekim mêraniyê te heya bi ku ye, heya ku tu kanê damîş bê, tu kanê ber xwe bidê. Mem tiştî jê çê nake. Dilikî pak û dilikî çirik. Qere Tacidîn Memê dibe dixe hindir heps û zîndanê derî li ser kilît dike. Kesî ha ji wan tune, haya xwe ji wan bi carekê nînin. Rojek du du sisê Mem di binê zîndanê de tî û birçî dimîne, di xwe de dişewite, dixeyide, çima vî we kir, ev çi bi serê min hat, kî bû sedem serê min, zanî îşê qumsî vekuwe. Dewere Hesen û Çekû jî piştî heşt dehe rojan vegerîn. Ji vêrgiyê vegerîn hatin helakine, ratine, xişine. Hal di wan de nemayî. Hejdehe roj ji mal dûr ketine, bi nav êl û eşîran ketine. Vêrgiyê ji wir kom dikin, ji wir kom dikin. Hanîn hatin. Lê hejdehe roj tê çûn, bozê rewan jî birî, kirî ber tûk û merbendan di tewlê de girê dayî hêr hêrê bozê rewênê xwe dikuje heywanî. Deng bi ber çaw û baniya dikeve. Hesen û Çekuva go Qere Tacidîn kanî Mem? Ku wallah e nizanim de Memê bi xwe re ekîbek kevrî yaqût û cewher zêr hanîne hatine. Hazirtiyê xwe dike êkê vegerê welatê xwe zînê bibê herê. Daketî nav bajêr bi ticara re bazirgana re didê û distînê. Êkê tiştên xwe bi xwe re bibê, barên mezin bi xwe re bibê û di sê rojinê me ew nedîtiye. Çekû bi Hesen ve li tûmî bajarê Cezîrê li Memê digerin, di vir re dikevinê, di vir re derbas dibin, di vir re dikevinê, di wir re derdikevin. Cezîr tev de dan hev, Mem nedîtin. Hesen vegerî kela pûlêt çekir malî êqil. Bozî rewên ji ber tûk û merbendan vekir. Gavê bozî rewên ji ber tûk û merbendan vekir, bozî rewên di hindir qesir qonaqa Celaliya ra di kela pûlêt ra bezî. Hat li ser devê zîndanê sikînî û hêrine bi xwe xist. Wê demê Hesen zanî gi Memî xistine zîndanê. Bezî xwe berda zîndanê devê zîndanê vekir, mala min danî Memê Alan simêlê biçûk ser lêva de şikîne. Ronî di çava de nemayî, çav zelal bûne. Benz tê de nemayî, zer bûye. Gotina dawiyê di sê peyva di sê şora bi Hesen re dike. Li ser sîngê Hesen bi hembêzê Hesen de berê xwe didê diyarê rehmetê kêla kevirî axa gurnan. Mem li wir emir didê hazira dimirê. Zînê piştî 20 Mem xistine zîndanê û Mem mir, Zîn jî hildikşê ser kela pûlêt xwe jûr vo berdide, xwe li erdê dixe, hew jî xwe dikuje, bi şûpê Memê dikeve, ji Memê namîne. De were bajarî Cezîrê bi tev li serî van kom dibin, hew digirî, hew li xwe dixîne, hew por ji serî xwe hildike. Siltanê Kurda Memê Alan bajarê Mixribê bi tev li şûn xwe hişt. Dê û bavê xwe, êl û eşîr bi tev da pê xewna xwe şeva ket. Xewna xwe şeva bi ci kir. Qumsî be ku bû sedem serê wan. Em ku va derin, em rast qumsî be ku wa tên. Qumsî be ku nêhêlin em bi hev gînin, nêhêlin miraz bi hev gînin, nêhêlin em bi ser kevin. Tim me ji hev bi dûr dixînin. Dibin sebeb serê aşiq û dildarê me. Tirba Mem û Zînê di ber hev de gurna wan dikulin, di ben hev de dîdinin. Were piştî va yekê şûn ve qimsî be ku tê li ser gurnê her diya disekine, desta li ber Xwedê vedigire, pitpite, Fatîhê bi ser wan de dixwîne. Ê Hesen we dibîne, kêra qelem teraşê ji beriyê xwe derdixîne, tê li ber qimsî be ku disekine, bi kêrê hizik dike, ûr bi ser de hildiweşîne. Xwîn ji wî diherike, lê çilpikik xwîn dipijiqe navberê Mem û Zînê dikeve. Çilpikê xwînê dikeve navberê gurnê Mem û Zînê. Di gurna Memê re gulek sor çedike. Di gurna Zînê re gulek spî çedike, şîn dibe, geş dibe. Ew lekê xwînê ji qumsî be ku pijiqiye, dirîk di riyê Qereçalê hişîn dibe li şûnê. Ew di riya nêlê tamarê her du gula di erdê re bi hev gînê. Heya mirin dîsa ji qumsî be ku xelas nebûn, bi dawî nebûn. Em kuva herin em ji qumsî be ku xelas nabin. Ev qedera miletê me kurd e. Heya dildarê di me negihiştin mirazê xwe û em bi hêvî ne em xwe ji qumsî be ku wan bi dûr xwînin. Li vir destana Mem û Zînê piştî sê xeleka şûn ve bi dawî bû, destanek dirêj bû. Destana herî bi nav û deng li dinyayê ev e, Mem û Zîn tê naskirin bi kurda, kurd pê tê naskirin, Mem û Zîn dildarê di me yî herî mezin in e, dinya bi tev bi nav û dengê wan bîstiye û zanin Mem û Zîn kî ne. Em ê derbasî xeleka tê bibin, heftê tê li benda me bin bi xelekek nû. Em niha xatir ji we dixwazin teşiya dengbêjiyê.